Belê civîna Biden û Erdogan karvedanên wê li Amerîka her wiha nerîna Kurd li ser vê civînê. Siyasetmedar Doktor Mehmûd Ebas ji Teksasa Amerîka li gel min e. Dem baş kekê Mehmûd. Kek Mehmûd civîn di navbeyna du dewletên hevpeyman ve lê gelo mirov dikarê bibêje ku civînek di navbeyna du welatên dostên hevûdu yan du welatên ku gelek pirsgirekên wayî nakok hene li dar ketî rû nirxandina te çi ye kekê Mehmûd? Dema te kak Cemal, dema te xweş bê û dema bînerê delal xweş bê. Ez bawer dikim di warê siyasî de ku me hûn lê beyzînê belkî bêjin wela têkilî di navbera dewletê di nêto de ne. Lê di warê çerçeva ya yanî têkiliyê di navbera wa de me hûn dikarê bêjê di navbera di dewletê ku îro gelek piştgirêkê kûr û xurt di navbera wa de derdikevin yê ku tê xuyakirin û çareserî ji wana re nehasaniye. Ji ber ku tu dimeyzênê yek ji xelekê ku gotine nû belkî gihane ser ser asteke baş yanî ser lêbikirkirinekê weke mesela milyarek û 400 milyon dolarê wa yê Tirkî ku di hundir û demaye sekinandin ne F 435 dane wa û ne F 16 didine wana ji ber ku kongres ser nasekinî. Di dimeyzênê xalê dî yê ku hatina pişrovekirin ji aliyê Biden ve mesen xalin dane xuyakirin weke ku we jî kerem kir mesela saziyê mirova, mesela demokratiyê, mesela ew gefa ku hate kirin ser çar sefîra ev temam Biden da xuyakirin û yanî dilnexweşiya xwe jê da xuyakirin û Erdogan gereka hûn vana serrast bikin. Di bingeha vê de teban tê xuyakirin Ino ew daxwaziya Erdogan ya ku ino gereka êrîşekê berdê ser Herêma Kurdistanê yan Rojhilatê Firatê ez bawer dikim dikeve wê çarçovê de Biden yanî ser nerazîbûna xwe ser daye xuyakirin. Di wextê ku di alî dî de xwe dê xuyakirin ino Erdogan da xuyakirin ne ku ino wela daxwazî kiriye ka ez ê êrîş bikim ya na ka wela meselen çi êrîş ser min tê kirin daxwazî daye xuyakirin ino hûn alîkariya hêzeke ku dikin ew hêzî li cema ne nakeve hêzeke demokrat e hêzeke terorîst e. Bi bi dêrekt negotiya ino wela meselen ez ev ev kesê ha meselen cema nerazî ne hûn hûn tiştekî neqenc di mafê me de dikin. Indirekt weke dibê warekî diplomasî. Eva ha temam dê dê xuyakirin ino îro di dewletê ku lev rûniştine Erdogan û Biden her keskî bi çiya xwe ez bawer dikim di dewletê dijî hebin. Yanî dikarî bêjî ino di warê giştî de çi di aliyê siyase yanî aliyê em ê bêjin Bêguman Doktor Mehmûd niha mijarên ku di hevdîtina Biden û Erdogan de hatine girtina desta gelek mijar in. Derfet jî nîne em hemî mijara bigirine destan. Bes mijara Sûriye ku mijare gelek nakok di navbeyna her du aliyan de ye. Bi taybetî jî mijara Rojavayê Kurdistanê. Di mijara Sûriyeyê de Biden name ji Kongresê re hinart. Berî demekî Kurd wê namê de destnîşan kir ku kiryarên Tirkiye li Sûriyeyê astengiyek li hemberê berjewendiyên Amerîka li ser erdê ne. Li gora bahweriya te yanî Tirkiye dikarê di rewşa Sûriye de siyasetekê birêve bibe weke ku ew dixwazê? Na ez ne di wê baweriyê de me û karê ku bixwazê dema wextê ku di 2018 de û di 2019 de wextê ku kete Efrînê û kete meselen dî Serêkanî wana de ew hingî nakokî di navbera Rûsya Amerîka de piçkê zêde bûn û ew ê na qizincî ji vê ji vê ji vê aliyê ha vekir. Lê di vê kêlîkê de ne ew nakokiyê di naqeba herduka de nekaye wê astê ku karibê Tirkiyê dî jî qizincîkê jê bike ji ber alîkî dî jî ke ji ber ku û Vê kêlîkê berjewendiya Rûsî nema dimeşê ku rê bidê Tirkî ku bikevê heremeke dî de mesela vê bêtir Rifat ya dî de û nefsa wê najikê mezênê berjewendiya Amerîkî jikê tê diçê wextê ku bikevê Rojhilatê Furatê de û ti xal di destê Tirkî de nemane ku bidê xuyakirin bidê mesela bazirganîkê bi Rûsya re bikê ser herema Rojhilatê Furatê demeke gefteke tenê dimênê û navbera Rûsya û Tirkî de. Hinek têkilî navbara wa diçê dibin belkî fişareke ber di ser Rojhilatê Furatê ku karibê rejîma Beşar Esed belkî bikevê herema Rojhilatê Furatê de. Bes li vê dê xaleke gelekî giring heye. Tirkî wê nikaribe wê bazirganiyê bi Rûsya re bike ji ber ku û wextê ku bazirganiyê bike bi bakurê Idlib wê demeke ku rê dide Rûsya û rejîmê ku bikeve bakurê Idlib de. Eva ha dide xuyakirin û wê koçbarî ke gelekî mezin ji milet çêbê, miletê Sûrî çêbê û evna ke piştgirêkeke gelekî mezin di Tirkiyê de weke em dizanin hiştiye heta Partiya Edalê û Tenmiyê hinekî hêrvandin bikeviyê de û opozîsyon rabê. Beriya sê roja ez ê nûmîneke ser vê bênim kak Cemal. Beriya sê roja şerekî mezin di neqeba Ceyş Tehrîr Şam de û neqeba Cund el Îslam de çêbû. Ceyş Tehrîr Sam Cund Şam weke grûpeke biçûçka hêrivand grûpê wêna serokê wêna hineka şêşanî bûn bal zan gihana sînorê Tirkî. Ceyşê leşkerê Tirka ew grûpa ha girtiye û teslîmî Tehrîr Şam kir. Demeke ku naxwaze kes bikeve sînorê wê de. Ne leşkerê opozisyona Sûrî û ne yanî mirovê yê ku koçbar bibin meselen yê sivîl. Demeke li vê de Tirkî gelekî ditirsê. Ji alîkî dî ve çima Amerîka nahêlê vê jî bikevine yanî hundir wê Rojhilatê Furatê de. Opozisyona Demokrata yanî Cemhûrî Partiya Komar îro êrîşeke gelekî mezin berdê ser Demokrat ser mesela Efxanistan û nûçû Biden dev jê berdaye û polê Biden gelekî ketin di vî warê ha de. Wextê ku wê şaşîtiyeke wilo dîse îro Rojhilatî Firatê bike û dev ji yanî hêza Kurd berdê û bidê xuyakirin û wellahî ew li şerê ku dijê DAIŞ diravê sekinand û hişt ku Tirkî bikeve hindir û da eva ha wê yanî êşeke mezin li cem demokrata bixwe pêş yanî bidê xuyakirin û ez bawer nakim Biden vê vê şaştiya ha bike û bihêle ku ev êrîş ser Partiya Demokrat û ser wî bê kirin. Yanî tu dimezêne ji heme aliya ve ji kê didê xuyakirin di warê çikê de Doktor Mehmûd dixwazim wê yekê jî Bizanibim rastî yanî niha mesela Erdogan siyaseta Anqereyê bi giştî jî wê dide diyarkirin taybetî ya hikûmetê. Binemaya êrîşa me yan jî operasyonekê hemberê Rojhilatî Firatê Rojavayê Kurdistanê ew e ku Amerîka piştgiriya pkk, PYD, YPG li wir dike. Ev jî ji me re binemayeke bingeheke ku em êrîşî Rojhilatî Firatê bikin. Di rastiyê de armanca Tirkiye wekî ku destnîşan dike ye yan jî li pişt wê armancê mebestên din hene? Ez gelek caran me ev gotiye Kak Cemal, di hemû caran we jî behs kiriye. Bi xwe di bingeha xwe de armanca Tirkî ne pkk ye. Wextê ku pkk ne li wir jî bane, wextê ku PYD ne li wir bane ku kî rêveberiyeke Kurdî ku di wê dibane ew yanî Di Rojhilatê Furatê de wî Tirkî sûc nader bixê ku ji bo bidê xuyakirin ji navdewletî re û ev kesê ha tadariyê li ewlehiya me yê Tirkî dikin. Yanî ev na sûc in teban. Îro vê kêlkê pkk ye rojeke dî sûc nediye. Tirkî metirsiya wê na ne ji rêveberiya xwe ser vê kêlîkê ye. Ji piştî salek du sal deh salî dî ye wextê ku sibe pêşeroja Sûrî hate danîn û rêveberîke kurdî di vê de hate danîn çi federalî bê çi rêveberîke xwe navxweyî bê fereh bê eva ha di bivê nevê wê bandora xwe li hundirê Tirkî bike. Ev bandora ha ye ku Tirkî jê ditirsê. Yanî eva ha tê di meyzênê dihêlê ku opozisyona Tirkî û hikûmeta Erdogan her du bikine xalekê nêzîkbûnek navbera wan de çêbe ser vê xala ha. Ji ser ku û gelek nakokî di navbera hev de bes wextê ku dikeve pirsgirêka miletê Kurd de pirsgirêka rêveberiya xweser de dibîzênê nêzîkî hev in pev re. Demeke ku ji pêşeroja pêşeroja Sûrî wextê ku di warekî demokratî de bê avakirin ser wê tirsin. Ez bawer dikim li vê derê Amerîkî jî xweşik vê dizanîn û Rûsî jî xweşik vê dizanîn. Dizanîn ku ev em Tirkiye wextê ku meselen beriya heyvekê wextê ku Biden got meselen ku û êrîşê Tirkî wextê ku tê kirin ser herêma Rojhilatê Furatê nahêle ku şerê me dijê DAIŞ bi ser bikeve. Demeke ku ew wîna Tirkî sûclî dît. Wextê ku Tirkî sûclî dît ne ku ji ber vê kêdîkê ye. Dizanê ku inu Tirkî pêşeroja Kurda naxwazê. Naxwazê ku heremeke Kurdî di vê minteqê çêbibê. Baş e kekê kekê Mehmûd niha di vê çerçeweyê de gava ku Tirkiye vê bahaneyê derdixê pêş va Amerîka bi xwe ku serpereştiyariya, garantoriya, diyaloga Kurdî-Kurdî dike berî du roj e Rûsya jî destnîşan kir ku ew Ji serketina diyaloga kurdî-kurdî dilxweş in, dixwazin ku ew diyalog serbikeve. Yanî serkeftina vê diyalogê ku Amerîka piştgiriya wê dike, Rûsya dibêje ku piştgiriya wê dike, Kurd li ser vê li ser erdê. Wê diyalogê ser naxin. Yanî ev jî ne qelsiyek e ku li ser erdê jalî rêvebiriya kurdî ve pêk nayê? Kak Cemal belkî ev ev ştegalî biçkî hineka biêşênê bes mixabin wextê diyalog ser nakevê demeke ku her hêzê kurd ne destê xwe de ne. Biryarên hene ji derve ku biryara wana ne ku biryara wan ne ji cem wa ye. Wextê ku her tu ji kê dizanin û nêzîkbûnek çêbibê ser xal na. Wextê ku mesela min bê sazîk bê avakirin, ev sazgeha bi navê miletê Kurd bi Amerîka bi Rûsya re bê bidê giftugoyê bike û bi Tirka re giftugoyê bike bi rejîmê re wê bandora wan gelekî girantir bê ji wextê ku niha başqena. Bes mixabin ez bi xwe dibêjim destin li ser her du ka hene nahêle ku ev giftugo di ser bikeve. Amerîka dixwaze ku dixwaze ku hêzeke Kurdî bi navê miletê Kurd hebe, berjewendiya wê wilo dixwaze ji bo nî ku bidê xuyakirin di nav dewletî de Ino ez li vê heremê me bi navê miletê Kurd ew daxwaziya miletê Kurd. Bê çilo Rûsya dibêje dibê ez Sûrî de me bi bi daxwaziya rejîma Beşar Esed ew bi daxwaziya hikûmeteke fermî. Li vê derê Amerîka vê qizinciyê wextê ku dike ew vê daxwaziyê dike demeke ku ji berjewendiya wê wilo dixwazê û ew berjewendî dikeve berjewendiya miletê Kurd de. Bes mixabin bi rastî ev nakokiyê di navbera hêza Kurd de nahêle ku ew daxwaziya miletê Kurd Bi ser bikeve weke giranbûna miletê Kurd di hundirû de. Ez xwe dimeyzênim ino Amerîka dixwaze û Rûsya dixwazin wextê ku nêzîk yanî dixwazin çi dixwazin dixwazin ku heremeke Kurdî bi navê miletê Kurd wa biparêzê bes wextê ku her du hêz Ew ne me herdu hêz, hêza Kurd timam, tevgera Kurdî timam. Lê no herdu hêz tenê tevgera Kurdî namesilênin, ne miletê Kurd in. Nekedî hene gelek ji wa xurttir in lê navdewletî hiştiye ku herdu pêş bikevin. Wextê got timam nêzîkî hev bin kak Cemal, ez bawer dikim ew daxwaziya got Amerîka niha dixwaze wê piştî wê nare bêhtir xurt bibe. Yanî heta mesela federaliya Kurdî di hundirê Sûrî de wê bêhtir Giranbûna wê bê xuyakirin û pêşeroja federaliyê wê bêhtir girantir bibe û daxwazî ya Rûsya ji ke wê ne dijî wê bisekinê. Demeke wext demeke ku inu piştgirêk ew problêm em ser yanî ser rast nakin. Hêza Kurd ser rast nakin û ev mix cihê mixatiniyê ye bi rast. Belê spasiya te dikim Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji Teksasa Amerîka tu mêvanê me bû. Spas dikim yên xweşiyê de.